Navê me Henîfe Hesen. Ji xwe vê tecrîda ser serokatiyê em şermezar dikin û nehewcî em tiştekî zêde zêde jî bêjin. Yanî dinya hemû jî zanê ku evî serokî tiştek li dinyayê nekiriye ji qenciyê pê ve, ji însaniyetê pê ve. Ji ber wilo em dibêjin vê dinyayê hemû kî jî destê xwe xistine qirka wî de û naxwazin ku derkeve ji ber yekî weke wî ne baş nîne. Yekî weke wî ne nikarê tiştekî bike û wilo jiyaneke baş ava bike ji xeynî Serok Apo pê ve. Ji ber wilo ew jî kê tecrîd serê kirine û heta niha nahên kes jî herê cem. Nahên kes herê cem. Bes ev çend sal e ku men'a wî û ehlê wî, malbata wî û muhamî wî ji hev dû jî kirine. Bes hîna yanî karê me bi kitêbê wî dimeşê. Karê me Kurda bi kitêbê wî dimeşê û bi Xwedê em jî ji dûv nayêne xwarê û em wa kesa ne'let û şermezar dikin ê ku destê wa di girtina serokatiyê de heye. Girtina Serok Apo de heye. Ji ber însanê ku însaniyetê ava bike heta nebê îsan na ji xwe misilmanetî nîne. Ew ji xwe misilmanetiyê fêm nake û însanetî jî ev qa dinya ava kiriye bere dinyayê hemûkî jî li hevdû rûnin ku yekî weke Rêber Apo tiştekî baş kiribê ber hingî bêjin bê welehî ev tiştê wî na ne baş in û çima em Kurd jî xistine qeyma irhabê de. Çima? Ji ber Kurd însanî ne. Ha vaya muxeyemat çêdibin, va tiştê çêdibin fikrê Rêber Apo em wa însana himbêz dikin, em zarokê xwe ji bona wa dikine qurbanî, parîk nanê devê me bên dixin devê wa de, ev fikrê Rêber Apo got daye me. Ji ber wêna em dibêjin ber ev dewletê alemê bes bi sîlehê xwe bifikirin, xwîn girantir ji wî sîlehî ye. Heger bira însan in û însaniyetê fêm dikin û nas dikin, bere vê xwînê bisekinênin û vê hîsarê ser serokatiyê rakin, tecdîdê serê rakin, wê dinya hemû bibê mêhdî, wê dinya hemû li hevdû werê, wê dinya hemû bibê xuh û bira, wê bibê aşîtî û wekhevî û biratiya gela, wilo xweştir e. Em dibêjin bere bes ticaretê li ser serokê me bikin û ticaretê ji bona sîlehê xwe bikin û sîleh wê her kengî bê, sîleh xwediyê sîleh û sîlehê we heye. Wê sîlehê wa jî bi dawî bibê û bi Xwedê ev rastî jî bigihê dawî û saeta wa ne xweş bê, mala wa ne ava bê, ew kesê ku heta roja îro bazara jî ser Serok Apo dikin. Bazarê xwe ser Serok Apo dikin. Va dewletê dinyayê hemû jî erê dibêjin dibê em qenc in û em hay ji Kurda hene bes ne. Ti kesî hay ji me Kurda nîne. Qetlîamê ku di nav Kurda de çêdibin însanê me qetqetî dikin, parçe parçe dikin ê me ne weke wan e. Bere me jî bikin dewlet û bere hingî bêjin bê her hûn jî weke xwe bikin. Heke kesî weke Rêber Apo însaniyet ava kiriye û va em dibêjin, em dîsa dibêjin va 15 Sibatê ev kesê ku bi girtina Serok Apo re bûne şirîk ber hemû dîsa bibin şirîk û ber levhatinekê bikin tecdîdê ser serokê me rakin. Û ber serokê me azad bibe û Xwedê wekîla ku azad nebe bi milyona jî wê însan herin bi milyona çûne bi milyonê dî jî herin û Xwedê çilo em nerehet in ne kesek jî bi me re rehet bibe. Û serê we teva sax bê û saeta we xweş.